دەستڤینانا خەلاتê Balondora 2016 ئەوەشلای ڕۆژنامە فرانس فوتبۆل یا فرانسیفەت دەهێتە پێشکەشکردن بۆ جارە چارێ یاریگەرê Portugaliyê yana Real Madrid Cristiano Ronaldoy destxweveyîna. CR7 û çawaniya destڤeyînana tapazê riya çarê sala 2016 da. Di vê salê da Ronaldo şiya 51 golan tomar biket û ku 38 ji wan wiyana Real Madrid bûn û 13 ji wan bû helbijartiyê xwe Portugal. Rojnama Asya Espanî girîngtirîn rêkên karwanê Ronaldoyê sala 2016 da eşkera kirîne. Gotgeliyana Real Madrid diyariya beramberiyana Celta Vigo da şiyaya 4 golan tomar biket ku yana wî bi 7 golan beramber golekê serkeftin destxweveyîna bû. Herosa Ronaldo şiya gola serkeftinê wiyana melekî tomar biket beramberiyana Barcelona Hevrekawêya Mêrjoyî ku dibîte golawiya 16 beramberiyana Katalonî. Di qaramaniya Champions League da Ronaldo şiyay beramberiyana Wolfsburgê Almanî hat-rêkê tomar biket û bi 3 golet Ronaldoy Real Madrid beref qonaxa berê dumahîya Champions League veçû. Her di vê salê da Ronaldo şiya geliyana Merengue nasnavazeyê Champions League destxwe bînît û Krîs lêdana penaltîya dumahiyê şiya Real bikete qaramana keşverê pîr ku ev nasnave tête hejmartin êk ji girîngtirîn nasnavên her yarîkerekî di karwanê wî ya tapapê da. Her di vê salê da Ronaldoy helbijartiyê xwe Portugal zerketina Euroya 2016 rizgar kir. Dema ku şiyayê diyariya beramber helbijartiyê mecer da 2 golan to biket û yarî bi dumayek hatî wek heviya her du helbijartiyan 3 golan û helbijartiyê Portugal bi 3 xalan beref qonaxa duê veçû. Ya ji vê hemiyê girîngtir di vê salê da ku Ronaldoy bi destxweveyînayê şiya nasnavê baştirîn yarîgerê cîhanê bi destxwevebînît û destڤeyînana nasnavê Euroya 2016 serbarîna beşdariya wî demê diristê yariyê da belê rolekê giring hebû bû helbijartiyê Portugal ku bibîte qaramana Euroya 2016 bû cara yekê dimêjiya wê da. Şilahekê dîve û piştî hemî ragihandinê behs li astê wî yê lawast kir. Şiya beramberiyana Atletico Madrid hat-rêkê tomar biket û 3 xalan şiyarîgeha wê pêşkêşî cemaweriyana Real Madrid biketin. Di vê salê da Ronaldo şiya astekê mezin pêşkêş biket û çendîn xelatan bûyana û helbijartiyên xwe destxwebînît û Ronaldo şiya li ser kîsê her du yarîkeran Lionel Messi'yê Arjantinî yarîkeriyana Barcelona'ya Espanî û herosa Antonio Griezmannê Fransî yarîkerê Atletico Madridê Espanî bibîte baştırîn yarîkerê cîhanê